Kompanya Korek Telekom çalakiyekê di vê van rojên Remezanê de çêdike, Festîvala Şefên Şevên Remezanê li dar dixe, li Baxê Şar li Hewlêrê bi rê ve diçe. Di wê çalakiyê de wê 25 rojên din jî berdewam bike. Ji xeynî dayîna nanê fitarê ji bo karkeran, xwedan proje jî li wê derê amade dibin ji bo ku sûdê ji vê festîvalê wergirin yan jî alîkariya wê çalakiyê bikin. Hevkara min Helepçe Seedûn li wê derê ye, ew ê li gel me be bêhtir behsa vê çalakiyê bike. Helepçe bi xêr hatî, çi çalakî li wê derê bi rê ve diçe û hinekî ji min re behsa naveroka wê çalakiyê bike. Belê. Êvar baş, dil bixwîn, dil bixwîn di çarçoveyê çalakiyên Festîvala Şevê Ramazanê de ku kompaniya Korek Telekom pê rabiye. Ew em bêjin çalakiya ew festîvala li Parka Şar li pêşa Qilaya Hewlêrê tê kirin wê heta 22 rojê dîtir jî berdewam be. Di van çalakiyên ku van 22 rojan de li vê dekê were lidarxistin îro Fitarek ji bo zêdeyî 200 karkeran hate amadekirin. Ew karkerên li vê dekê amade jî karkerên şarewaniya Hewlêrê bîn. Li vê dekê fitar xwe xwarin her wiha çalakiyên wa wê berdewam bin heta 22 rojên dîtir. Lê cuda ji em bêjin wan çalakiyan li vê dekê bazareke destê kar jî hatiye danan. Nêzîkî 50 xwedan proje Li vê dekê amade ne. Dilbixwîn ne tenê yê Herêma Kurdistanê xawen proje ku li vê dekê amade ne, belku xelkê Rojavayê Kurdistanê jî li vê dekê hinek amade ne. Hatine karê xwe nîşa xelkê bidin. Yek ji wan ev gence ye. Ev gence ez niha li cem navî ciwan e. Spas xelkê Efrîna Rojavayê Kurdistanê ye ji 2013 ve. Tu li Herêma Kurdistanê dimînî. Ji min re behsê bike îro tu jî di vê festîvalê de amade bî. Tu çi nîşa xelkê didê? نوع قهوة هموي سادة يا سحلبة بندق فستق أو قزوانة أو بخوي قهوة كردة هر دلين قهوة كردة قهوة كردي چاية چای سەوزەیە ئەو خەڵتەی مەیە. کیشکان خەڵتە؟ ئەوەد. ئەڤەیە؟ ئەڤین چێت کان ئەڤ ئەمە ئەمە خەڵتەی هەر هەولێرە خەڵتەی مەیە. خەڵتەی ئا بەناوی شەریکە بن حەلب. باشە باشە شمەر بەحسێ ژی بکە بێتر خەلک چی دکرن لەێ دەکێ؟ لەێ چای لەگەڵ قەهوەی سادە و قەزوان قەزوان بەخۆی قەهوەی کورد هەر ئێ کوردە یانی قەهوەی مەیە. باشە تشتێکا دیتر دل بخوین تشتێک تر باڵام کشاندە سەحلەب. دەما ئەم li Helebê me gelekî sehleb dixware. نوێیە لە هەولێر. ئەمە لومە ئانیە ئێرە لە نوێیە. نوێ. ئۆکەی باشە li vê dekî xelk têne sehleb dikirin؟ ئێستا کریەک بەردت ئا نها بەردت. نها بەردت. ئەو حازرە. باشە دل بخوین دەما ئەم li Helebê tişteka gelekî spas tişteka gelek hebî xwendekar her demî diçûn û sehleb dikiriyan. Li vê dekî tiştekî ew behsê bikim jê nûye me nûka înan e. Dibêje jî ku xelek Tên û dikirin. A, baş e. Tiştekî nû ye. Tiştekî nû ye li Hewlêr. Baş e. Ji min re behsê bike. Bazarên bi vî rengî yanî çend bûwe baş e wekû xwedan kar? Zeîf e bi xwe zeîf e niha bes hêdî hêdî fêr dibin li ser qehweyê li ser her tiştek tiştekî nû ye fêr dibin li ser li ser sehlebe meselen bindiqa fistiq her ewna her nîne. Li Hewlêr nîne. Fêr bûne li ser teze fêr bûne li ser ew tişta û qehweyê tal û bi xwe çay çay bes her heye li Hewlêr bes her te û xeltê xwe. Yani ew tişta sehbî dikin. Sehbî baş û alemî. Ji bo we wekû xwedankar çend baş e? Baş eybî niye. Eybî niye baş. Baş e zor spas. Ser ser min ya. Zor spas. Dil bixwîn. Ev wek me behsê kirî ev wek me behsê kirî wê 22 rojê dîtir jî berdewam bin. Gelek tişt li vê dekê hene. Yanî xwarinên kurdewarî li vir hene, cilûberg li vê dê tê firotin, tiştên karên dest hene li vê dekê. Yanî gelek tişt hene. Û dil bixwîn ez hez dikim tu were vê dekê vê Helebê bixwe. Ez dibêjim tu rojên Helebê bîne bîra. Niha Helebçe ka kamîrê bînin. Kamîrê bidin min. Min haj Niyaz pirs kir bi rastî min nizanibû baxê şar li ku derê. Got cem saetê li cem qel'ê ye. Yanî ji bo min bi xwe nizanîbû mesela. Ji bo kesên ku nizanin baxê şar li ku derê ye. Ha li pêşiya keleha Hewlêr e li cem saetê ye biçin wê derê. Mecalê bibînim têm wê derê ji xwe te ji ber min ve jî. Qehwakê vexwe gelekî spas Helepçe Se'dûn.